Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve selleme ve bareke ala abdihi ve rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'du. Zalamek hate def mirovekê salih û yê baş, bo wî gazindêt halê xwe dikirin û yê di feqîriya xwe û yê di bertengiya jiyan û meîşetê xwe. Evî mirovê henê salih û yê baş gotê, Erê baş e te hevjîn heye? Gotê belê. Gotê baş e te xanî heye? Gotê belê. Gotê erê baş e te dewarek heye? Gotê belê min e hey. Gotê pa tu yê zengîn î? Gotê pa min xizmetkarek jî hey. Gotê pa îzen tu melik î. Nî'metê Xwedê Teala li ser me gelek in em neşên bihejmêrîn. Belkî em nizanîn ka çawa dê supasiya Xwedê kên Subhane we Teala. Ji ber hindê jî Rebbil Alemîn Subhane we Teala gotî, Ve în te'uddû nî'metellahî lâ tuhsûhâ. Nî'metê Xwedê eger hîn pejmêrin hîn neşên pejmêrin. Mubaşir pişingî Xwedê Teala gotî, Înnellâhe legefûrur rehîm. Rebbil Alemîn gelek gunehê ebdê xwe digefirîntin û rehmê û dilovaniyê bi wan dibetin. Eger Rebbil Alemîn tiştek da te, Bizane ev tiştê Xwedê Teala daye te ne ji ber hindê daye te çunkî heş te diketin û ne ji ber hindê daye te çunkî tu ji xelkê dî çêtir î. Nexêr, bi tenê ev e îmtîhane û ceribandineke Xwedê Teala dê bi te ketin. Da seh ketê kanê ev tiştê wî daye te tu dê çi dikî? Kanê evî tiştî tu dê bi kar înî tu wê de ya Xwedê divêt yan jî tu wê de ya te divêt? Biryar biryara te ye. Îzen tu dê çawa serederiyê digel Xwedê Teala keyî eger wî tiştek da te? Ewelen ev dana Xwedê dide te mirovî, ew tiştê Rebbil Alemîn dide te mirovî tiştekê katî û yê wextî ye. Tiştekê wextî ye. An tu dê vî tiştî hêlî an ew tişt dê te hêltin. Belê ew tiştê Xwedê Teala daye te dê te hêlit îhtîmal heye. Çawa? Yanî bo nimûne Xwedê Teala halê te dê guhorîtin. Hal û ser û berê te. Însan e dê malê wî kêm bît. Çê bît mensibê te ji dest te çîtin. Îhtîmal e hey jin e dê mistewayê ciwaniya wê kêm bîtin wextê ku bi nav sal ve çîtin. Ev îhtîmala yekê ye. Îhtîmala duyê ev e çê dibîtin tu wî wî tiştî bihêlî yê Xwedê daye te. Ew jî ev e mirinê û derkeftina ji vê dinyayê. Yanî hêlan misoger e. Bija mesele bes mesele wextî ye. Ne zêdetir û ne kêmtir. Û min nevêt ez vê helqê bi qulp bînim ke me helqa xema û ya nexweşiya ne. Belkî min pêşniyareke bo te heye. Min divêtin eger tu yanî vê pêşniyara henê wergirit. Ev rûke de ew tiştê Xwedê Teala daye te Subhanehu we Teala yê ku tiştekê wextî ye, tu welê bike yê berdewam bî digel te belkî heta piştî mirinê jî. Bes pêdivî ye tu vê qanûna henê tetbîq bikey, qaîdeyê tetbîq bikey û înşallah qanûna me ya bi sehl e, ya bi sane ye. Çi qanûn e? Ew jî ev e, her tiştekê ciwanê Xwedê Teala bide te te. Eger te vê digel te yê berdewam bîtin, pêdivî ye vî tiştê henê tu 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 wê de bi kar bînî ya Xwedê hejê diket. Ew tiştê Xwedê hejê diket, A ew ê Xwedê da te tu tu wê de bi kar bînî. Hingî ev dana hene ya Xwedayî dê digel te ya berdewam bît heta tu çiye dergehê biheştê de. Mîsaleke besît û sanehî. Eyalê te. Eyalê te ev e daneke ji dev Xwedê. Tişteke Xwedê Teala da te. Tu heş wana tiyey. Ma ne wisa ye? Tu hez nakey ev eyalê henê tu pitirîn wextê ku mumkin bîtin digel wana bî? Belê wellahî tu hez dikey. Geleka gelek tiştekî tebîî ye û her kesek hez diketin. Ê baş e tu hez dikey qiyametê jî digel wana bî? Di çi key? Hel û çareserî çi ye? Çareserî mihawilê bike hindî tu bişey tu wana baş bike. Xêrê û başiyê û karê di baş nîşan bide, Rebbil Alemîn di qiyametê dê wan gehînte te. Û wellahî li biheştê dê pê keyfxweş bî. Heta eger dereca wan a şiya te kêmtir jî bîtin, Rebbil Alemîn dê gehînte te. Wekî Xwedê dibêjin wellezîne amenû, ew ê îman înay, wettebe'ethum zurriyyetuhum biîman. Û zurriyeta wan jî bi dîfwana re hatî bi îman û bawerî. Elheqna bihim zurriyetehum. Elheqna bihim zurriyetehum, zurriyeta wan em dê gehînne wan roja qiyametê. Wema eletnahum min amelihim min şey. Elhemdulîllah. Bila mezintirîn hem û xema te eve nebît ka dê çi xwin, ka dê xwînin an naxwînin ne, rast e xwarin û xwendin tiştê metlûb in bes ne hemî tişt in. Kombûna li axiretê pêk ve ew jî ya metlûb e. Muhawelê bike yê herîs be, yê rişd be, rêkê di hîdayetê nîşa eyalê xwe bide. Wellahî ew kesê biçe biheştê dê gelek gelek keyfxweş bîtin gel eyalê xwe ij hindê eger hat û ew biçîte biheştê û eyalê wî biçine cihê dî wel'iyazû bîllah. Û tu jî ey xwîşka hêja, ciwaniya te, siheta te, li dev te ya xweş tivî ye, tu hez jê dikey, bo te ya giring e. Eger te vêtin ev ciwaniyê hanê di xîlalê çend salekê dikêm de bi dimahîk bêt û biçîtin, vê ciwaniyê dibê emrîya Xwedê de bi kar bîne. Elaqetê di heram, teberruc, bêsitareyî, serkolî, ev ciwanî hede çî di fetreka kêm de. Emma eger jin ya bi sebr û bênfireh bî ser tiştê heram û ciwaniya xwe di wê de bi kar bîntiya Xwedê jê razî di helalî de, Xwedê Teala dê ciwaniyekê detê roja qiyametê ku ne ya mumkin e bişêtin tesewir biket ka dê ya çawa bîtin. Belkî nehatê ser hizra çi miroveka Di ciwaniyekî Rebbilalemîn de tê gelek ciwantir û gelek bilindtir ji ciwaniya Hûril Eyna jî. Û wellahî ez yê yê ecêbgirtî me. Yanî çawa hindek mirov dinyayê pêş axretê têxin. Tiştekî xerîb e. Fi'len tiştekî xerîb e. Û ez inke bo te bêjim kanê ji ber çi tiştekî xerîb e. Meselen meselen şerîkek ya îmlaq Amilekî bixwazîtin ji dewleteka dî ji cihekê dî bînte vêrê. Û bêştin ev amilê henê eger bihêtin def me şol bike şerîka me de bo mawê 10 sala dê li def me şol ketin. Û ev şerîka henê dê xanî bo dabîn ketin evan 10 salê tenê jî di vî bajêrî de dê xaniyekî bo dabîn ket tê vebîtin ser hisêba şerîkê. Belê pa ev şerîka henê du hilbijartina didan te ber vî amilê henê. Bişê te vêtin em dê şiqeyeka adî deyne te, tu dê tê vebî van 10 salê te ser hisêba me. Te vê jî qesrekî hay geleka baş e û pêşkeftî ye, vîllayeka pêşkeftî ye, bes dê tu rojekê bi tenê tê vebî. Ema rojê dî tu dê tehemula xanî key. Bi xwe peyda key, kî ve tênî kî ve neyînî ew mişkîla te ye. Hînê bi xwe dikin. Ev kesê hedê kîşkî hilbijêrîtin. Yanî aqilek heye, êkê bi aqil heye. Qesrê bi hilbijêrît bû mawê rojekê û piştengî xîlalê 10 sala mîn te ser şaria û kanê xanî dê li kî ve peyda ket û li kî ve peyda neketin. Teb'en nexêr. Îten em pêk hatîn mane baş e. Ez hêvî dikim tu vê îxtiyara ewilê, evan du îxtiyarêt ewilê ji bîr bike. Were digel min be, eger şerîkê gotê me du îxtiyarê diyê te. Yanî eqd vî şiklê henê bû. Gotê te vêtin ev şiqa adî dide, şiqeka adî ye didey nefte, tu dê rojeka bi tenê tê vebî. Şiqeka adî didey nefte, rojeka bi tenê tê vebî. Û eger te vê jî qesreka law û vîllaka law didey nefte, bo maweyê van her 10 sala tê vebe se hesaba me. Ew dê kî şikê hilbijêrîtin? Nexêr. Teb'en ev muhtacî hindê ne ku em hizra xwe tê de bikin. Ê baş e, dunya pêş axretê jî ve bizabit ya hosa ye. An tu dê daneka kêm wergirî ya mueqet ya wextî dunyayê de an jî te vêtin daneka berdewam ya gelek wergire di axretê de û li biheştê de. Bije ahanoke kî dê dunyayê hilbijêrîtin? Bel tu'thirûne el-heyate ed-dunya hîn dunyayê pêş axretê têxin. Wel axire û hindikî axret e xeyrun çêtir e we ebqa û pitir jî dimînitin. Û wellahî hindek xelkê hey dunyayê hilbijêrin. Û dizanîtin axret çêtir e, baştir e, pitir a tê de hey, bes subhanallah dunyayê de hilbijêrt. Û wellahî ez nizam kanê ji ber çi jî. Bes hema her eve Xwedê gotî bel tu'thirûne el-heyate ed-dunya. Hîn axretê pêş dunyayê têxin. Birayê xweştivî, xwîşka hêja. Serederiyeka dî ye hey, tu şê vê serederiyê diyar Xwedê Teala bikey wextê ku Xwedê tiştekî dide te. Ew jî eve ye ew tiştê Xwedê daye te tu zêde bikey. Eger bo nimûne te hezarek hebî dike 2000. Te du eyal hebin bike sê. Mensibê te pîçekê mutewesitayê baş ne tu bike êkê baştir. Wisa. Çebît ey dibêjin, çawa ez dê dana Xwedê zêde kem? Fetişeke ne bi destê min e. Bersiv em dibêjîn, kelîlek ya hey e dibêjine kelîla zêdekirinê. Ewa dê van tiştê tenê hemiya bo te ketin. Ew çi ye? Ew jî şukr e. Ve iz teezzene rabbukum lein şekertum leezîdennekum. Eger hîn şukra min bikin ez dê bo hewa zêde kim. Eger yekî gulê bît ev çenda hene şukur, baş e bi sanehî ye. Dibêjim elhemdulîllah xelas dumayî kar. Nexêr elhemdulîllah bi tenê sêêka şukurê ye. Hêşta du parçê diyêt may. Şukur ne wisa tiştekî bi sanehî ye. Çawa? Îslametî gelek pile û derece û menzîle ne. Yanî ya hay derece û menzîla tewbê, ya tewekkulê, ya razîbûna Xwedê, ya tirsa ji Xwedê, ya zuhdê, ya hecjêkirinê, gelek meqam û menzîleyê te ye. Emma meqamê ji hemiya bilindtir yê îmanê, derece û pila ji hemiya bilindtir eve ye dereca şukurê ye. Çawa Îbn el-Qeyim rahimehullah dibêjîtin. Û ev meqamê henê hemî meqamê diyêt îmanê di bin xwe ve digirîtin. Her kesekê bivêtin nîmet li ser zêde bibin, pêdiviye şukra Xwedê biketin. Û her kesekê bivêtin şukra Xwedê biket, pêdiviye sê şerta tetbîq biketin. Sê şert. Şertê êkê, pêdiviye dilê xwe de tu îtîrafê bikey ku ev nîmeta bi dest te ve hatî, ji layê Xwedê ye û Xwedê Teala ye bi dest te ve înay. Bo nimûne, tu tîcareta xwe de fayde bûy, faydeyekê baş te bi dest ve îna. Çênabî nefsa te bêje te, eve ji ber wan pîlanê te yên nacih e û wê zîrekiya te ye. Ne. Xwedê Teala day. An jî mensibê te, te mensibekê baş bi dest xwe ve îna. Tu bêje wela eve ber ji ber xîbira min e û ez ê şarake qedîm im şolî da û ez ê şaraza me. An jî keseke nacih bû, bêje eve ez ê hizirtî ji muzakîra min a qewî ye û filan û ez gelekî dixwînim. Ne. Tewfîq ji Xwedê ye. Rebbil Alemîn tewfîqê dide ew e yê ku van nîmeta digel te dike. Te sebeb bi kar înan, piştîngî nîmet kê digel te kir? Xwedê Teala nîmeta digel te kir. Fedl hemî bo Xwedê Teala ye. Emma eger tu seh key gelekî ji xelkê te xîbra hey û pitir ji xîbra te jî bes tîcareta xwe de fayde nebûye. Yê hey pitir ji te ya xandî bes negiheştiye wê dereca tu giheştiyê. Fedl yê Xwedê Teala ye. Ev e ewil pêngav e tu dê havê jî wekî te vê şukra Xwedê bikey. Ewil pêngav ev e dilê te de tu nîmetê pal bidey bo Xwedê Teala. Berî tu bi devê xwe baxivî. Berî hemî tişta. Şertê duê ev e tu vê nîmetê behs bikey. Aha ev e manayê wê ye wextê tu bijî elhemdulîllah. Tu behs bikey. Wextê ku êk medhê te biket bo karekî, bo tiştekî, bije bira wela ez çi nînim. Çi destê min ev e nîmet û fedlê Xwedê Teala ye. Ve emma bi nîmetî rabbike feheddîs. Behs bike nîmetê Xwedê Teala. Û pêdiviya wextê tu behs key tu fexrê bi xwe pê nebey. Bizanî ev e tiştekî Xwedê da te, şêtin ji te wergirîtin jî. Emma şertê sêyê eve ye ev nîmeta Xwedê Teala daye te, kanê çi ye? Malê daye te, kanê eyalê daye te, kanê mensibekê daye te, çi daye te? Nîmeteka daye te. Wê nîmetê tu wê de bi kar bînî ya Xwedê hez jê diketin. Bizabit eve ew qanûn e ya li destpêka helqê me behs kir. Yê vêtin dana Xwedê bûyî ya berdewam bî dinyayê de heta dimayîkê. Pêdivî ye vê teamul û serederiya ciwan digel Xwedê Teala biket. Wextê ku tiştekî Xwedê Teala da te, eve ye tu tu wê de bi kar bînî ya Xwedê hez jê diketin. Û mirovê tewfîqa wî hatiye dan, ew e yê serederiyeka ciwan digel Rebbê xwe diketin. Û evê tûsa jî kêm in ji mirova. Çawa Xwedê Teala gotî, Ve qelîlun mîn îbadîyeş-şekûr. Kêm ji ebdê min ê tey bi duristahî şukurê diken van sê şertê tenê şukura min diken. Dua ji Xwedê Teala dikem min û hewe pêk ve ji wan kesa hesêb biketiyê bi duristahî şukura wî diken û harîkariya me û hewe biketin li ser zikrê xwe û li ser şukura xwe û li ser îbadetê xwe heta em û hîn û serederiyeka dî ji serederiyê digel Xwedê Teala Di heleqeka dî de bimînin jêr çavderiya Xwedê Teala. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.